Mesûlekî Amerîkî ku dibêje ji heqê Tirka ye yan ti texîr demografî li Efrînê nînê, em wek yekî Efrînî em rexne dikin, ne em rexne dikin, em mutalebe dikin ku dîsa li wê mesûlî Amerîkî lê vegerê li tesrîhê xwe çêke, ji ber ku li Efrînê giştik zanin 2018 bi hezara şehîd hatin dandin, berî 2018 97% her kes zanê ev mantîqa Kurd bû, safî bû. Piştî 2018 bi destê Tirka guha dagirkirin û piştî bi hezara şehîd hatin dandin, îro jî ji wê ku ji gundê wana bi zûra derxistin ji bajarê wana ehlê Der'a bê, gi Şam bê, Xûta bê, gi Humis bê, gi Heme bê, gi Dêrzûrê bê, îro xistina Efrînê wana li cihê me jî bi cih dikin. Em wek Kombenda Efrîna Civakî carek din bangî Amerîka dikin. Wê mesûlî ku tesrîh dayî lêvegerê çêke em Efrînî ne. Em her roj gi xew dikin em kengî bi hêvînê vegerin cî warê xwe. Em her Efrînîk bi hêvî xew dikin em divê em sibê ya Rab em sibê rabin em vegerin cî warê xwe malê xwe gundê xwe. Hîro jî Erdogan bi destê Erdogan însanên xêr derveyê Efrînê dixe Efrînê. Mistewtaneta çêdike.